Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu vesselam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelî temaşevanan, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Ji pêxemberê ummetê jiyana pêxemberê aleyhî selatu weselam înşallah em ê hinekî bêjin gelî temaşevana ez şanî we bikim. Gelî temaşevana ev pirtûka ha pêxemberê ummetê Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam a Seydayê Mala Abdulhadî Botî ku bi zimanê Kurdî nivîsandiye jiyannameya Pêxemberê me ye aleyhissalatu vesselam înşallah em ê bêjin. Belê gelê temaşevanan. Jiyana Pêxember aleyhissalatu vesselam siyera Pêxember aleyhissalatu vesselam înşallah bi zimanê Kurdî em ê bixwînin. Destpêka kîtabê bê pêşgotin. Bismillahirrahmanirrahim. Di qernê şeşê zayînê de Erebîstanê di dergûşa xwe de zarokek wisa mezin kir. Ewî bi doza xwe ji nû ve heyat da dinyayê. Ronahiya doza wî beşeriyet bi çav kir da ku pêş de herê. Tarîtî û ronahiyê, rastî û şaşîtiyê ji hev veqetînê. Ev meriv pêxemberê ummetê Hezretî Muhammed sallallahu aleyh ve sellem bû. Dinyayê biratî, wekhevî, azadî, dadmendî, izzet, şeref û her cure qencî bi wî nas kir û ji wî hîn bû. Feqîran bi wî rêya dewlemendiyê dîtin. Koleyan azadî bi wî nas kirin. Cahilan navê xwendin û ilmê ji wî seh kirin. Mirovên di şaşîtiya ramanî û axlaqî de noq bûbûn, Bi wî ji xenqandinê xilas bûn. Zarok û pûçûkan merhemet û hejêkirin li ba wî didîtin. Jin bi wî gihaştin şeref û izzeta xwe û bi wî ji koletiya mêran azad bûn. Dewlemend û xwedîhêzan feqîr û bêkes bi wî nas kirin. Welhasil Qenciyên wî li beşeriyetê bê hed û bê hesab in. Ew zilamê her cure jiyana însaniyetê bû. Zilamê heyata dînî, civakî, aborî, leşkerî, siyasî û hê weke dîtir bû. Ewî mecra tarîxê guherand. Dinya heta îro di bin bandora hereket û dawa wî de ya û wê heta qiyametê jî wisa dewam bike. Divê were zanîn ku ev raman û prensîb ne mehsûlê jîrîtî, zeka û dahîtiya Muhammed sallallahu aleyh we sellem tenê bûn. Avana digel vê bi bêhtirî mehsûlên wehyê bûn. Meznayiya Pêxember silafa Xuda lê bê bi wehya ku nazilî ser dibû. Ji lewra ew ne merivek mîna me gunehkar û marûzê xeletiyan e û ne jî ji bil beşeriyetê di meqamek dîtir de ye. Ji bona vê girîngiya şexsiyeta Hezretî Muhammed silafa Xuda lê bê, pêwist e ku mirov tev de li ser naskirina wî bisekinin û jiyana wî ji xwe re mînak bigirin. Bi taybetî jî mirovên bawerî pê anîn û ew ji xwe re pêxember qebûl kirine. Gelê Kurd heta îro. Pêxemberê xwe Hezretî Muhammed, silafa Xuda lê bê, bi sehkirin û guhdarîkirinê nas dike. Xisûsen û bi taybetî li ser jiyana wî nesekiniya û bi zimanê xwe jiyannameya wî, jiyana wî nexwendiya. Ev heqîqetek pir tehl e ez dibêjim. Lê belê vaya êdî wê Kurd jiyana pêxemberê xwe bi zimanê xwe bixwînin û wê bi zimanê xwe vî şexsiyetê girîng nas bikin. Lê belê gereka bi werê zanîn ku ev ne qenciya min e. Min tenê wezîfa xwe kiriya. Ev di heqîqetê de qenciya Weşanxaneya Nûbiharê ye. Ez zemanek dirêj li ser nivîsandina vê kitêbê fikirîm bêyî ku ez qerarekê bidim. Lê dema Nûbiharê ezma min şidand, di zerfê mih û nîvê de, di korîtiya şevê de li Qahîrayê bi xelweta bi manewiyata Pêxember silafa Xuda lê bê, min ev kitêb temam kir. Min di vî warî de rasttirînên çavkaniyan esas girtina û ji van çavkaniyan jî rasttirînê rîwayetan nivîsandiya. Min bûyerên di vê jiyanê de bi qeder îmkanê bi sebebên wan ve girêdaya û bi awayek rehet daya îfadekirin. Hêviya min heye ku gelê Kurd vê jiyannameyê bixwînê, bidê xwendin û ji xwe re mînak bigirê. Xuda karê min ji bo xwe qebûl bike û Resûlê xwe jî ji min re bike şefaetkar. Abdulhadî Botî sala 1998 a. Belê gelê temaşevan e, gelê xwişk û birayên hêja ev pêşgotina vê pirtûka Pêxemberê ummetê Hezretî Muhammed bi aleyhi salatu weselam înşallah em ê beş bi beş em ê bixwînin. Belê gelê temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu.